Heştê Adarê, ew taca te ye, xemla buharê, bi ruhê te ye. Heştê Adarê, ew taca te ye, xemla buharê, bi ruhê te ye. Rengên xwezayî ji bedewiya te ye, rengên xwezayî ji bedewiya te ye, ji bedewiya te ye. Serî de xêrhatina we dikim. Heke we hûn vê te'bûyê û vê kedê din em jî destxweşiyê li we dikin. Em vê peyama serokatî em silav dikin. Heke ev serokatî ev 20 û hinek sal e li çar dîwarê de ev ev dilxweşî keda me hemû ka. Ê em jî wî silav dikin û hemû miletê xwe heştî adarê li hemû miletê xwe silav dikin. Peyama serokatî rastî cihê dilxweşiyê bû. Peyameke xweş bû em hemû pê dilxweş bûn. Peyvêd wî tiştê wî hemû ê mafê însanetê heta ji zêndana de bê mafekî însanetiyê mafekî mirovaniyê mafekî dilxweşiyê mafekî destê xwe dê destê dinyayê hemû kê dilxweşî însanetî em destxweşiyê lê dikin û em silav dikin û heştî adarê em li miletê xwe pîrozî dikin û me hêvî heye heştî adarê xwe dilxweşiyeka me çêbû ji ber peyama serokatî me hêvî heye cihê hemû jinê ê şingarî em destê xwe bidin destê em jî dilxweşiyekê û şahiyekê û dawetek dîlanekê û govendekê em jî hefleka giran em çêkin em dengê xwe bigehînine em moraliyê ji xwe cihê dilxweşiyê bû û bêtir moranê me zêdetir bûn û qeweta me zêdetir bû û rastiyên bêtir karên min lê dîlana û govenda li çiyayê Şingarê bigerînin em xweseriya çiyayê Şingarê dixwazin îşala serokatî xweseriya me peyama serokatiyê çêbê û îşala azadiya me me bi ser bikevin û îşala serkeftina me ye û cihê dilxweşiyê herê me ye û serkeftin ji miletê me re û silavê me ji hemû ê destê xwe dayî destê Şingar heta em saxên em wan destxweşiyê li wan dikin û em cavê hemû kitib kit maç dikin û wan serketin ji me re anî û îşala serketina me ye û silavê me serokatî re hene û dilxweşiyeke a giran ev çend roj ne li ba me çêbûye û dilê me xweş elhemdulillah û serkeftin. Heştê Adarê, ew taca te ye, xemla buharê, bi ruhê te ye. Heştê Adarê, ew taca te ye, xemla buharê, bi ruhê te ye.